Roj baş. Ez mamoste Hesîna Elî me, mamosteya zanistên civakî refa 5. Ji xwe waneya me yê îro têkiliyên aborî û pîşeyan. Têkiliyên aborî û pîşeyan. Ji xwe di waneya me yê borî de em li ser aboriyê axivîn. Me got aborî çawa yê li herêmê me çawa derbas dibe. Aboriya me got, me got aboriya li herêmê me ne ewqasî pêşketî ye. Ji ber ku çi, çima? Ji ber ku herêmê herêmên me, me got di bin desthilatdariya dewletên cuda de maye, ji Bakurê Kurdistanê hatiye veqetandin. Piştre di bin desthilatdariya Ferensa Ferensayê de maye. Piştî ku Ferensa çû, me got, me got dewleta herêmên me ket bin desthilatdariya Sûriyeyê de û dewleta Sûriyeyê de êdî çi kir? Ev herêm paşguh kirin, ev herêm kêm derfet kirin, ev herêmana kargeh lê nehatin avakirin. Bi vî awayî aboriya herêmê me ne ewqasî pêşketî bû, bi tenê me got 40 ceme heyî bazirganiya gulceme çêdibû, bazirganiya genimi a petrolê yê, a gazê yê. Ev bazirganî jî me got tenê di navbera herêmê me çêdibin. Me got me got herêmê me ji aliyê aboriyê de herêmên Berhemên me pir in. Berhemên me pir in ser erd û bin erda me zengîn e bi berhemên xwe ama ev berhemana nedihatin bikaranîn çima ji ber ku herêma me hatibû pişt paş guhkirin. Ana me got çi têkiliyên aborî û pîşeyan heye. Ka ana werin bi hev re nas bikin bê pîşe çi ye. Gelo pîşe çi ye û çi têkilî çi têkilî di navbera pîşeyan de û aboriyê pîşe û aboriyê de heye. Ji bo ku merov mirov karibe ji bo ku ji bo ku merov mirov karibe pêdiviyên xwe bi dest bixe pêdiviya wî bi çi heye bi kar heye. Ew karê ku mirov dike ji bo destxistina tiştên pêwîst ji bo jiyana wî ne, em jêr dibêjin pîşe. Pîşe çi ye? Ew karê ku mirov dike, her mirovek karek ji xwe girtiye, ji wî karê ku mirov dike pîşe tê gotin. Pîşeyên cuda cuda hene, her kesek û pîşeya xwe hildibijêre li gorî tiştê ku ew dixwaze an jî li gorî derfetê ku hene. Tiştên henin bandorê li pîşeyên me dikin. Wekî çi? Wekî şert û mertê şert û mercê cihên ku em lê de em lê dijîn. Û tişkî din jî bandorê li va pîşeyên me dike çi ye? Me got, me got şert û mercê cihên ku em lê de em lê dijîn û çalakiyên aborî ê ku di vê herêmê de hebin. Ewana ev tiştana bandorê li hilbijartina pîşeyên me dikin. Wek ana em bêjin mînak, em bêjin herêma me yê Cizîrê, ev herêm çawa ye? Ev herêma hanê herêmeke çandinî lê çêdibe, çandiniya genim lê çêdibe, çandiniya ceh lê çêdibe. Di vir de kesên ku lê dijîn wê çi pîşeyê bikin, pîşeya wa wê çi be, wê karê wa çi be, helbetî wê çandiniya genim be, wê çandiniya çandiniya ceh be. Li Efrînê çandiniya daran pêş dikeve, darê zeytûnan li wir tişkî sereke ye. Ji xwe berî ana jî me gotibû Efrîn navdar e bi zeytûnê xwe, bi zeyta xwe. Ji ber wêna xelkên Efrînê wê çi karî bikin, wê pîşeya wa çi be, wê çandiniya darê zeytûnê bin, darê zeytûna bin û çandinî û karê wa ew çandiniya darê zeytûna û û bidestxistina berhemên wêna. Ji ber wêna her herêmek her herêmek em bêjin bandorê li pîşeyên mirovan dikin. Her herêmek bandorê li va pîşeya dike. Yanî pîşe carna jê ne li gorî xwesteka mirov tê, li gorî derfetên ku hene, derfetê heyî bandorê bêtirî xwe li karê mirov dike, li pîşeyên wî dikin. Ana ka em werin binerin pîşeyên ku bi çandinî û lawirvaniyê ve girêdayî pêş dikevin. Pîşeyên ku bi çandinî, çandiniyê û lawirvaniyê ve girêdayî pêş dikevin. Ana em bêjin em em werin çandinî. Çandinî li herêmê me herêmên me Erda erda herêmê me goncaw e ji çandiniyê re, ji ber wê her herêmek ji herêmê me çandiniyên cuda lê çêdibin. Dema ku çandinî li va herêma bibe, çi pîşe bi vê çandiniyê re pêş dikevin, çi pîşe wê çêbibin, kesê ku çandiniyê bike wê pîşeya wî çi be, wê pîşeya wî ya ama wê cotkar be, ya karê çandiniyê bike. Yan jî wê bibe endezyarkî çandiniyê ya endezyar an jî bijîşkê çandiniyê. Pîşeyên ku bi çandiniyê re pêş dikevin, pîşeyê ku bi çandiniyê re pêş dikevin ya wê bibe cotkar, endezyariya an jî endezyarî an jî bijîşkî. Bijîşkiya çi? Çandiniyê. Pîşe, ew pîşeyê ku bi çandiniyê re derdikevin ya wê çi be ya wê bibe cotkar, wê karê berhema bide hev, biçîne û kom bike û bifiroşe, bikere, debara xwe li ser bike an jî wê bibe mirovê kesên ku di herêmên çandinî, çandinî lê dibe yan jî wê bibe çi wê bibe endezyarekî çandiniyê, endezyar an jî bijîşk. Bijîşk jî tê gotin ji ber çi? Ji ber ev endezyar an jî bijîşk Wê çi bike? Nexweşiyên ku di va zeviyan derdikevin, di va berheman derdikevin, nexweşiyê çandiniyê jî hene. Ew endezyar an jî bijîşk wê çi bike? Wê dermanê pêwîst, dermanê lazim ê pêwîst ji va nexweşiyan re bide da ku ev berhemê hanê, ev genim be, ceh be, dar be da ku rehet bibin û çi bidin, çi bidin berhema pirtir bikin. Berhemê wa pirtir bibe. Di vir de ev endezyar van dermana didin û cotkaran jî perwerde dikin. Cotkaran li ser çi perwerde dikin? Li ser çawa tedbîrê xwe li hemberî nexweşiyên nexweşiyan bigirin, nexweşiyên çandiniyê û çawa berhemê wa bi awayên cuda cuda pirtir bibin. Ev berhem jî pirtir bibin, ew ji riya endezyara re ye. Û çawa li zeviyên xwe miqate bibin. Ev pîşeyên ku di çandiniyê de derbas dibin û pêş dikevin ev in. Bi lawirvaniyê re çi pîşe derdikevin? Cihê ku lawirvanî li wir pêş be herêmên hene çandinî lê nabe. Ji ber ku erdnîgariya wê nane ewqasî goncaw e ji çandiniyê re. Bi tenê ji lawirvaniyê re pêşketiye, di vir de pîşeyên weke çi pêş dikevin, hin pîşe li wir derdikevin wekî şivantî, şivantiya a lawiran, wekî bijîşkiya lawiran, goştfiroş, goştfiroş dema ku lawir hebin di wir de jî hin firoşgeh çêdibin û goşt li wan de re tên firotin. Di vir de ev Bijîşkê lawiran ew jî pîşeyeke sereke ye û pêş dikeve çima pêwîstî pê heye. Pêwîstiya mirovên wir, xelkên ku vê vê herêmê lawiran xwedî dikin, pêwîstî bi vî van bijîşka heye, bijîşkê ê lawiran. Ji ber ku nexweşî di nav lawiran jî derdikeve, ew bijîşkê hanê derman dide nexweşê dide lawiran, lawirên nexweş ê birîndar rehet dibin û nexweşiyên hene belav dibin. Bi hin tedbîran rê li ber belavbûna nexweşiyên lawiran jî digirin. Ev pîşe ê ku bi lawirvaniyê û çandiniyê re bi pêş dikevin ev in. Ka ana em werin bi li çi pîşeyên ku bi daristan bi daristanvaniyê re pêş dikevin. Pîşeyên ku bi daristanvaniyê re bi pêş dikevin çi ne? Daristan me got, me got li kû de çêdibin? Cihê ku şilî, baran lê pir be, av lê hebe, li wir daristan çêdibin. Berhemên ku ji daristana berî ana di waneya me yê borî de em ser axivîn ser daristanan, me got berhemê ku ji va daristanan em dest dixin berhemên cuda ne, pêdiviya mirovan pê heye, wekî çi? Wekî text, wekî text Wekî kaxez evana ji daristanan tên destxistin û ew bepana jî ew darana jî ji bo germkirinê di malan de têne tên bikar anîn. Ji ber wê pîşeyê ku di pîşeyên ku di vir de bi pêş dikevin ew pîşe çi ye? Dartiraş e, dartiraş Kesê ku guh dide guh dide wan daran û endezyarên endezyarên çandiniyê jî ew jî pêwîstiya wan a li cihê ku daristan hebe pêwîstiya wan bi endezyarê endezyarên çandiniyê heye. Çima? Ji ber herêm daristan giş dar in û nexweşiyên daran derdikevin. Ev endezyar çawa dikin? Cihê ku dar lê hebin li wê dekê Wî cihî dibînin, cih dibînin û wan daran. Heger nexweşî derkeve rê li ber wan nexweşiyan digirin, guh didin wan dara û parastina wan daran dikin. Ka ana werin em bi hev re pîşeyên girêdayî pîşesazî û bazarganiyê pêş dikevin bê çi ne? Ew pîşeyên ku bi bi bazirganiyê re bi bazirganiyê re pêş dikevin çi ye? Li hin herêman de li hin herêman de kargeh tên avakirin. Dema ku kargeh bên avakirin ji xwe di berî ana me gotibû jî her herêmek nikare bi hemû berheman bide. Her li herêmna çandinî çêdibe. Li herêmna jî lawirvanî pêş dikeve. Li herêman jî li hin herêman jî pîşesazî bi pêş dikeve. Herêmên ku pîşesazî lê pêş dikeve di wir de kargeh tên avakirin. Ew kargehana dema tên avakirin pêwîstiya wa bi çi heye? Bi mirova heye, bi xelkê heye da ku bên di hundirê wa kargehan de kar bikin û bixebitin. Di vir de hin pîşiyên pîşeyên ku bi pêş dikevin weke çi? Weke mîkanîka erebeyan, torno, kîmya û tiştê girêdayî wêna. Dirûtina cil û dirûtina ca, dirûtina cil û bergan ew jî ew jî pîşeyek e. Di wir de ew kargeha ku derdikeve pêwîstiya wê mirova heye. Bên di wir de kar bikin, bixebitin, cil û bergan çêbikin û ew berhemên di hundirê kargehan de têne çêkirin dema ku kargeh vedibin Pêwîstiya mirova hem tên kar dikin, piştre berhem berhem tên destxistin. Ew ber ew berhemên ku hatine bi destxistin êdî wê werin belavkirin. Wê çima werin belavkirin? Ji ber pêwîstiya civakê pê heye. Pêwîstiya civakê pê heye ew berhemana li ser firoşgehan, bazar û firoşgehan tên belavkirin ji aliyê kê ve? Ji aliyê bazirgana ve. Li vir de ev pîşe bi pêş dikevin, di riya va bazirgana re ev pîşe pêş dikeve û bazirgan û her kes tiştên têkildarî wê ne. Ana kam were li ser xelekê hilbirîn, hilbirîn û mezaxtinê biaxivin. Gelo ev hilbirîn, gelo hilbirîn û mezaxtin çi girêdan navbera wa de heye, çi têkilî navbera wa de hene? Ka ana werin li ser wêna em hinekî biaxivin. Ka ana carna em hizirîne dema em diçin firoşgehekê, dema em diçin bazarekê, em diçin firoşgehekê, em ji xwe re hin pêdiviyên malbat ji mala xwe re em pêdiviyan em tînin. Em em karin bêjin mînak dema em tûrikek savar bînin an jî em ava bacana bînin an jî em zeytê bînin. Em hizirîne ev ev berhemên ku em tînin em ji firoşgeha em tînin çawa çêbûne. Hûn hizirîne ticarî. Hûn hizirîne bê ev berhemana di çi qonaxan derbas dibin heta gihiştine gihiştine vê firoşgehê û awayekî hazir em tînin û em mezêxin. Em gelo hûn hizirîne yan na? Ka an em werin em bi hevdû re nas bikin ku ev berhemê ev berhemên hazir li firoşgehan, li bazaran di çi qonaxan re derbas dibin, ka ana werin bi hev re nas bikin. Me got berî ana jî me got em ê dubare jî bikin herêmên me li gorî avhewaya wê, li gorî rûerda wê, li gorî taybetmendiyên wê her herêmek û bi tiştekî xwe navdar. Her tişt li herêmekê bi tena serê xwe çênabe. Ji ber wêna herêmên hene çandinî lê pêş dikevin, hinek jê lawirvanî pêş dikevin û hin ji van herêman jî pîşesazî lê bi pêş dikeve. Ew berhemên ku têne tên destxistin ji wan re dibêjin mal. Berhemê ku di çalakiyekê de di çalakiyekê de bê destxistin em jêr dibêjin hilbirîn. Em ji çir dibêjin hilbirîn? Em ji berhemê ku di çalakiyekê de hatiye destxistin em jêr dibêjin hilbirîn. Wekî çi? Ka em werin em zelal bikin wekî çi? Em bêjin bacan. Bacan li ku tên hilbirîn? Ev bacanana bacan ana min ser bacanê bînin mîna ev bacana hanê li di hundirê zeviyan de çêdibe. Di hundirê zeviyan de çêdibe tê hilbirîn piştre diçe diçe ku ev bacanê hanê diçin bazaran em bêjin diçin piştre. Kargeh wana dikirin, wa dikirin, va bacana dikirin. Di kargehê de ev bacanê hanê dibin çi? Dibin ava bacana. Ev ava bacana piştî ku dibe ava bacana di riya bazirgana re dîsa car dî di riya bazirgana bazirgan hene tên wan ava bacana gişa dikirin û dibin li sûkê belav dikin li ser kê li dibin belav dikin li bazaran jî û li firoşgehan jî tên belavkirin. Destpêkê di me got hilbirîn, piştre belavkirin, piştre mezaxtin. Êdî dema ev ava bacana hanê dema tê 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 belavkirin. Piştî belavkirina wê li firoşgeha, li bazara ji hêla kê ve tê mezaxtin. Dema pêwîstiyê me pê çêdibin her kesek ji vê civakê diçe ji xwe re dikere bi vî awayî tê mezaxtin. Em bêjin xelekê hilbirînê û mezaxtinê destpêkê de hilbirîn. Tiştê ku tê hilbirîn piştre tê belavkirin û piştre tê mezaxtin. Em karin mînakekê dijî bêjin ji bo zelaltir bibe. Em bêjin genim. Dema ku genim ev genim di zeviyan de çêdibe tê hilbirîn. Di zeviyan de genim ji çi ku tê hilbirîn ji zeviyan çêdibin tê hilbirîn. Piştî ku ev genimê hanê cotkar guh dayê û hat avdan û gobire bû, piştî wêna di havînê de ev berhema xwe kom kir. Ev berhema hanê kom kir, êdî ev genimê han tê belavkirin. Tê belavkirin li hin cihên cuda, hin di ri kargehan, hin di re pêşgehan. Dema diçe pêşgehan dibe nan. Ji bo nan û ji bo tiştnî din şêranî jê tê çêkirin. Ji bo ev genimê han hin diçe ji çandiniyê re jardî, hin di amûrên cuda tên bikaranîn. Em bêjin ev nanê hanê dema pêşgehê de ev genim ji zeviyan hat bi hilbirîn, hat belavkirin, hat bû nan, pêşgehê de bû nan, ev nanê hanê jî li firoşgehan hat belavkirin, ji hêla mirovan cardî hat mezaxtin. Em bêjin ev xeleka hanê xelekek hevgirtî ye, heger hêbirîn tune be, êdî wê belavkirin jî tune be. Ma berhem ku tune bin, wê çi bê belavkirin? Berhema ku tê bidestxistin, ew berhemaya ji hêla bazirganan ve tê belavkirin û piştre ji hêla mirovan tê mezaxtin. Ev pîş girêdana têkiliyên aborî û pîşeyan ew bûn. Çi em hinekî waneya xwe piçikî dubare bikin, me got waneya me têkiliyên aborî û pîşeya bûn. Em bêjin çandinî ew pîşeyên ku bi çandiniyê re derdikevin, endezyariya çandiniyê, cotkarî, bijîşkiya çandiniyê ev pîşe pê re bi pêş dikevin. Dema lawirvaniyê ve çi pîşe pêş dikevin? Bi lawirvaniyê re jî pîşa lawirvanî, şivantî, şivantî û bijîşkiya lawiran jî bi pêş dikeve. Ji xwe me got daristanvaniyê re jî ew jî ew pîşeyê jî ew pîşeya ku derdikeve di wir de ew jî endezyarên çandiniyê li wir pêwîst e ew pîşe di wir derdikeve û kesên ku tendirê wan daristana de kar bikin dartiraş, darvan ew jî ew pîşe li wir de bi pêş dikevin. Bi bazirganiyê re çi pîşe pêş dikevin wekî mîkanîkî kesên ku di mîkanîkê de kar dikin torno de, kesên ku di kargehan de, kesên ku cil û belgan de dirûn, dirûtin pêş dikeve, ew jî ew pîşe jî di wê mijarê de bi pêş dikevin. Ana berî ana ji xwe me axivîn me got xelekê hilbirînê û mezaxtinê çawa ne, ev xelekana hevgirtî ne, ji hev qut nabin, dema ku hilbirîn tune be, Êdî wê çi tune be? Hilbirîn tune be ji xwe. Berhem tune be, hilbirîn tune ye. Hilbirîn tune be, belavkirin tune ye û piştre jî mezaxtin jî ji xwe çênabe. Wê çi bê mezaxtin dema ku hilbirîn tune be? Waneya me bi dawî bû ka em werin pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Ka em werin bi hev re pirsê xwe yê nirxandinê çareser bikin. Pirsa me yê yekê dibêje çi? Pirsa me yekê dibêje li gorî xelekan tabloya li jêr dagire. Tabloya li jêr dagirin. Ana li vir hin berhem li cem me hene. Berhemên mezaxtinê ê bingehîn. Berhemên mezaxtin berhemên mezaxtinê ê bingehîn. Wekî çi? Wekî şîr, cil û ber û kaxiz. Hilbirîn. Ev çawa evana tên hilbirîn û çawa tên belavkirin û çawa tên mezaxtin. Ana kam werin berhema me yê a yekê em bêjin şîr. Ev şîrê hanê çawa tê hilbirîn û çawa tê belavkirin û çawa tê mezaxtin. Şîr ji xwe ji lawiran tê hilbirîn, ji lawiran tên destxistin. Ew şîrê hanê ji hêla kesên ku lawira xwedî dikin, lawirvanî, kesê kesên ku wan lawira xwedî dikin, ew şîraya tê bidestxistin, tê bikomkirin. Ew şîraya jî dibe mast û dibe penêr ji hêla wan mirovan. Ew mirovên ku heywana van lawiran xwedî dikin, dikin yan jî dema ku lawir lawir bi lawir yanî gelek bên xwedîkirin dibin kargehan, di kargehan de jî ev şîrê hanê dibe dibe penêr û dibe mast û dibe tiştên cûda dibin rûn ji wa derdikevin. Di vir de şîr ji ku tê hilbirîn ji şîr ji lawiran tên komkirin ji lawiran tê komkirin. Kesên ku lawira xwedî dikin vî karî radibin. Wî şîrî dişînin kargehê. Di kargehê de ew şîr dibe penêr, mast, rûn û her wekî din. Di vir de çawa tê belavkirin ev penêr, mast, şîr çawa tê belavkirin? Di riya bazirgana re. Li bazar û firoşgeha tê belavkirin. Li dema li bazar û firoşgeha tê belavkirin bi riya kê tê mezaxtin? Di riya mirovan re mirov diçin dikirin û êdî dimezêxin. Di riya mirovan de tê kirîn û mezaxtin. Tê kirîn û mezaxtin. Cil û berg. Em ana werin cil û berg. Cil û berg ji ku tê hilbirîn ji ya ev cil û bergana hilbirîna wêna çawa ye ya diriya pembo re ye çandiniyê re pembo tê dibe diçe kargeha ew pemboyê hanê dibe heyberê xam û di kargehan de Di kargehan de dibe dibe heyberên xam ji bo ji bo çêkirina cil û bergan. Cotkar pembo diçînin û wî pemboyî kom dikin û dişînin kargehan de. Cil û berg çawa tên hilbirîn? Me got me got me got cotkar pembo dişînin kargehê Pemboyê xwe kom dikin diçînin kargehê. Di kargehê de dibe heyberê xam ji bo çêkirina cil û bergan. Cotkar. Kom dikin, pembo kom dikin û dişînin. Kargehê. Di kargehê de êdî ev pembo, ev pembo dibe heyberê xam û dibe cil û berg. Ew cil û berg ji hêla cil û berg ji hêla bazirgana ve li firoşgeh û bazaran tê belavkirin. Piştre dema ku ev cil û berg li bazaran li firoşgehan tên belavkirin ji hêla mirovan ve tê kirîn û mezaxtin. An em werin kaxez. Kaxez ji ku tên hilbirîn? Kaxez ji kaxez ji daristanan re ji hêla darvana kesê darvanî ê ku tê komkirin û diçin dişînin tên komkirin û tê şandin ji kargehan re. Em bêjin kaxez ji hêla Kesên ku li wir kar dikin tên komkirin. Piştre piştî tê komkirin tê şandin ji bo kargehan. Piştî ku li kargehan de êdî di kargehan de dibin kaxez ji hêla bazirgana ve tê belavkirin. Li cihê pêwîst, li cihê pêwîst. Cihê ku pêwîstiya wa bi kaxezan hebe wekî cihê pirtûkxaneya, çapxane û cihê pêwîst. Li vir Ji hêla ji hêla meselen ji hêla kesên ku pêwîstiya wa pê hebe, pêwîstî pê hebe û û çî din çapxane Cihê pirtûka. Mektebe. Ji hêla van ve tên mezaxtin. Kan em werin bi hev re pirsa xwe yê duyemîn çareser bikin. Pirsa me dibêje çi? Li cihê ku li cihê ku li cihê ku hûn lê dijîn çi karê aborî hene? Cihê ku hûn lê dijîn çi karê aborî hene? Ana em bêjin wek herêma me yê Cizîrê ana vir em li Cizîrê dijîn çi karên aborî li cem me hene? Çandinî, çandinî ew jî dibe karekî aborî, hin kargehê cil û bergan li cem me hene û hin ê mîkanîkê li cem me hene. Ev karên aborî ê ku li cem me hene ew in. Em ê deynin karê çandiniyê. Karê çandiniyê. Lawirvanî jî hinek li cem me heye. Û hin kargeh jî li cem me hene. Hin kargeh jî li cem me hene. Pirsa duyem, di herêmê we di herêmên we de bi van karê aboriyê ve girêdayî çi pîşesazî pêş ketine? Bi va karan ve girêdayî. Çi pîşesazî pêş ketine? Karê çandiniyê ve endezyarê çandiniyê. Ew pîşe pê bi girêdayî bi lawirvaniyê ve bijîşkê lawiran, şivanî û bi hin kargehên li cem me wekî teslîha erebeyan ewaya mîkanîk a vê bijî girêdayî weke mîkanîk. Torno, kîmya û her wekî din. Ana em bên pirsa xwe yê a çara. Aboriya derdora we çawa bandorê li ser jiyana civakê dike? Aboriya li derdora we di herêmê we de çawa bandorê li ser civakê dike? Bandoreke mezin li ser dike ger Ev aborî erênî be wê jiyana mirovan baş be. Ger ev aboriya hanê kêm be wê jiyana mirovan a civakê wê çawa bibe, wê paş bikeve, wê feqîrtî, hejarî wê çê bibe. Bandoreke mezin heye. Bandora aboriyê li civakê pir mezin e. Ger aboriya me baş be, êdî civaka me êdî civaka me wê wê baş be. Ji hêla îqtîsad wê pêş bikeve. Em werin pirsa xwe yî pêncan. Li gorî we çi girêdan navbera hilbirîn û mezaxtinê de heye? Çi girêdan navbera hilbirîn û mezaxtinê de heye? Dema ku berhem hebin hilbirîn çêdibin e. Dema ku hilbirîn hebe mezaxtin jî çêdibe. Dema ku darê me yî sêva hebin di vir de berhemê me çêdibin. Çi çêdibin? Sêv çêdibin. Gi hilbirîn hebe mezaxtin jî heye. Gi sêv hebin em ê bikirin û bixwin. Heger tune bin em ê ji ku bînin? Di vir de em ê çi bêjin, em ê çi bersivê bidin? Girêdaneke hevgirtî ye. Ger ku, heger ku hilbirîn tune be, êdî wê mezaxtin jî tune be. Heger hilbirîn hebe êdî nezextin jî heye. Xwendekarên me yî hêja em gihiştin dawiya waneya xwe heta waneyeke din hûn mîn nava xêr û xweşiyê de dem baş.